Kî vê şahiyê rabûye û çima her ji niha de yanî 18 me heye ji niha de şahî û govend gerandine? Nalîn dem baş li girê moza agirê Newrozê hatiye vêxistin li vir hejmarek ji qîz û xortan kom bûne û çalakiyek encam dane ku ev çalakî çalakiya vêxistina agirê Newrozê ye ji xwe ev gire girekî bilind e li dora wêna xelk kom bûne û hilkişiyane ser û agirê Newrozê dadane ev çalakiyek ji aliyê hejmarek ji qîz û xortan bi awayekî xwebexiş hatiye encamdan. Nalîn armanca wan jî ew e Newrozek wekû Newroza Akrê lê biçûk li dar bixin. Yek ji kesên rêkxirê vê çalakiyê jî navê wî Xelîl Xelîl e mêvanê min e. Xelîl dema te baş be saeta we xwe ser vê çalakiyê. Armanca we jê çi ye? Xwe niha îro em hatine armanc çalakiya xwe li dar bixin ji bo ku em kêfxweş bin bi Newroza xwe. Ji xwe ev sala yekemîn e ku Newroza me wek dibêje hikûmeta demkî ya Sûrî îtîraf pê kiriye. Yani yani demekî xweş şala me bi hev re biqedîn li vir em hatine em zêdeyî sed xort û qîzîne ev şahî me bi xwe wek xwebexş me li dar xistiye em dixwazin her sal kêf û xweş bên em Newroza xwe li dar xist xwe em li vir li Girê Mozanê Girê Moza tê naskirin bi bi dîroka xwe li vir ku memleka orkêş hebû memlekakî kurdî ye em gelekî Em kêfxweş in îro em Newroza xwe li dar dixin. Baş e. Ev çalakî me ji xwe min dît hûn hilkişiyan ser gir wekû nimûneyek biçûk ji Newroza Akrê we xetîre aniye we agir vêxist hûn bi cil û bergê kurdî hatine. Ev çalakî ti kesî sponseriya wê kiriye ya hûn giş xwebexş in û karê we giş xwebexş e? Na ev çalakî bi xwe giş xwebexş e, giş xort û ciwan xort û qîzên ji xwe Munazama White Hope mesûl li ser wan a. Bil teawun belediya Qamişlo re bû. Ev karaya giş bû, giş xwebexş bû, giş tetewuî bû, giş xort û qîz bûn. Bi xwe yanî her kes ê musahame bi tişekî kir, ê got 10 dolar da, ê got yanî her yek meblexek da ku ev çalakiya me li dar ket. We hinek pere da hev û şaredariya Qamişlo jî alîkarî bi we kiriye heta ku ev çalakî encam daye. Saeta te xweş Xelîl gelek. Ya ser çava bî yan ser çava. Bi vî awayê narîn va gelek keçikê yanî qîz û xortê Kurdan e bi rastî bi Kurdî xwe Xemilandine li vir jî keçeke xweşik bedew heye xwe xemla xwe xweşik girê daye. Navê te çi ye? Alîn im ez, navê min Alîn. Ev çalakî ji bo te tu tê de beşdar e? A em tê de hazir bûn me me alîkarî bi xortar kir ê tenzîmê saeta wan xweş munezema White Hope bûn vê vê çalakê rabûn. û me yanî tişta ji me hat me yanî me kir. Newroz ji bo te çi ye? Hewl Newroz hûn zanin yanî wek dibêje rojek neh ji hemû Kurda re ye. Newroz yanî her salê Rojeke nû ye. Rojek nû ye û em gelekî kêfxweş in ino îro em keç û xort em me xwe da hev û me ev wilo çalakî bi ser xist yanî. Û spas ji bo her kesê alîkarî mer kir belediya. We jî tiştekî xweşik kiriye spas ji bo we jî saeta te xweş Newroza we pîroz be. Narîn ji xwe yanî ev proje ya 80 qîz û xortî ye lê bêguman hejmar ji lo bêtir bû dema ku hate cîbicîkirin yanî 100 qîz û xortan raişt agir raiştin xetîreyan û hatin vir agir dadan agir vêxistin. Hejmarek ji xelkê, hejmarek ji hêzê tevlî wan bûne bi cil û bergên kurdî. Her çende hîn sê roman ne ji Newrozê re lê dîsa mirov dikare bêje Newrozê zû dest pê kir li Rojavayê Kurdistanê û niha bi vî awayî ye kêf û şahî û dîlane wekû yanî yekemîn çalakî ya pîrozkirina Newrozê û vêxistina agir li Girê Mozan ya girêdayî ji rûyê îdarî ve ku girêdayî bajarê Qamişlo ye. Gelekî spasiya te dikim Vivian. Xort û keçên Amûdê bi xwe xwîngerm in. Di her rewşekê de hez dîlana dikin. Tew Newroz hatiye wê zêdetir dîlanê xwe jî bikin. Gelekî spas bo te.